Berev Dêra Rubban Hurmuz bi ser dikevin. Temenê dêrê zêdetir 1300 sal e. Di sînga çiya li nahiya Alqoş de hatiye avakirin. Serdana vê dêrê salane di heftiya sêyem piştî cejna rabûna Hezreta Mesîh li gorî salnama Kildanan pîroziya xwe ba Krîstiyanên Herêma Kurdistanê û Iraqê heye. عيد خاص تذكار نطلع على هذا العيد. Cejneka taybet e, bîrewerîn e. Em dihêne vê cejnê li destpêkê nivêjê dikeyn. Nizaya bo êminahiyê dikeyn. Ev e ramana serekî ye ji vê cejnê. Vê kesayetiya pîroz bîr diînîn û ew karên wî pêşkêşî xelkî kirîn. يلي قدمها. Em xelkî Enkawa me têne li qebrê Irban Ormizê. Hemû salê dî dikim û dawa dikim û hemû awarekan bigerîne û cê xwe yan û cê mal û malê xwe yan înşallah carekî dîka derbider nebin. Li vê dêrê yek qudas di salê tevî de birêve diçe. Ew jî qudasa cejna Rubban Hurmuz e. Yê ev dêr ava kiriye. Bes carekê sal loke malesef yanî reban qeşel vêrê nîne bes wextê mirovê diên bo ziyara û tebarûkê diên vêrê. Bes wexta şênadêr yanî tîtkar Rabbi Hurmuz diên min ên merasîm û qudas çêkin. Qudas û geryana nava vê dêra kevnar bi dawî dibe. Îdî dibe dema geşt û seyranê ta dawiya rojê. Xelasna min dîçil eyam soda. Em xelas bûn ji wan rojên reş evên DAIŞ bi ser me dayîne. Û supas bo Xwedê nûke xelk derdkevîte seyranan, sehkê xelk hemî keyf e. Bi anehiya Xwedê dê rewş hişta baştir lê hêt. Hişta xelkê li vêrê û nevegeriyayîne cihên xwe. Belê yê dihatîne vê seyranê. Bi anehiya Xwedê dê rewş xweştir û baştir lê hêt ku xelk hişta bihên. Cejna Rubban Hurmuz du roj in. Rojek bo krîstiyanên dervî Elqoş, rojek bo xelkê Elqoş e. Rêûresmê her du rojan jî wek hev in. Pêşawa Behlewî, Rûdaw, Nahiya Elqoş.